Temaşevanên hêja do salvegera wefata Alîkarê Serokê Giştî yê Huda Parê Mehmet Yavuz Xoce bû. Mehmet Yavuz Xoce ji teref her kesî ve dihat hezkirin. Hezkiriyên Mehmet Yavuz Xoce do li ser qebrê wî, wî bi rehmet û minnet yad kirin. Alîkerê Serokê Giştî yê Huda Parê ji ber kurçika kanserê wexta dihat tedawîkirin di nehê tebaxa 2019 de wefat kiribû. Mehmet Yavuz şahsiyetekê mimtazê siyasetmedar bû. Bi temamî mîrovekî da û dozê bû. Mehmet Yavuz di salvegera sala wefata wî de li Adiyamanê li ser qebra wî bi rehmet hat yadkirin. Merasîma yadkirinê li taxa Yenî Mehelleyê hat tertîpkirin. Serokê Giştî yê Huda Parê Îsaq Salam û Serokê Bajarê Adiyamanê Serokê Partiyê Navçeyê jî tevlî merasîma yadkirinê bû. Her wiha temsîlkarên saziyên civaka sivîl jî tevlî merasîmê bûn. Merasîm li gor tedbîrên virusa koronayê hat tertîpkirin. Bername bi tîlaveta Qurana pîroz dest pê kir û dua hat xwendin. Serokê Giştî yê Huda Parê Îsaq Salam di merasîmê de axaftin kir û got merhûm Mehmet Yavuz heyat û jiyana xwe ji bo xizmeta însaniyetê domandiye. Bu amaçla yola çıkmıştır. Mehmet hocamız belki çocukluğundan. Sağlam wiha got, Xocê me her tim digot li dijî nankortiya însanan sebir bikin. Lewra di serî de hemû pêxember, mîrovên daw û dozê, ji bo xîzmeta însaniyetê hatinin rûyê dinyayê. Lê digel vê yekê bi heqê ji teref hemû însanan ve nehatinin qebûlkirin. Nankortî li wan hatî kirin. Zulm li wan hatî kirin. Lê gaye û armanca pêxember û mîrovên daw û dozê, memnûniyeta Xwedê Teala ye, bi destxistina rizaya Xwedê ye. Guh nede şermezarkirin û nankortiya însanan. Rasta rast di riya Xwedayê Heq de meşiyan. Hem ji Xwedê re me hemû ev tiştan di xoceyê xwe de dîtin. Salam wiha li axaftina xwe zêde kir. Çêyiya bê grev dikir. Ji bo spas û malahviyê çêyê nedikir. Her tim xizmet ji daw û doza Îslamê re kirî xocê me yê merhûm. Ji zaroktî, civantî û heta wefata xwe ev xizmetên xwe yên însanî û îslamî bê navber doman. Hewlên wî her tim di vê gaye û armancê de bû. Em hêvî dikin bi vê ezm û hewla wî riza Xwedê Teala bi dest xistiye.